Serokê Fransa gefa pêkanîna operasyoneke leşkerî li ser Sûriyê dike, eger bikaranîna çekên kîmawî li dijî sivîlan piştrast bibe. Emmanuel Macron, Serokê Fransa di kongreyekî rojnamevanî de doh Sêşemê gefa pêkanîna operasyoneke leşkerî li ser Sûriyê kir û got ku eger bikaranîna çekên kîmawî ji çi alî be li dijî sivîlan piştrast bibe, welatê Fransa wê operasyoneke leşkerî li dijî wan bikar bîne. Macron zelal kir ku bikaranîna çekên kîmawî li dijî sivîlan li ba wî hêleke sor e û tekez kir ku niha ew hêla sor heye. Lê di heman demê de ta îro hêzên welatê Fransayê yên leşkerî zanyariyên piştrastkirî di nîşankirina aliyê ku çekên kîmawî li dijî sivîlan bikar anîne di destê wan de tune ye. Her wiha Macron got, Kîjan dema em ji bikaranîna çekên kîmawî tekez bin, em ê operasyoneke leşkerî li ser bargeh û cehên aliyên ku bi kar tînin pêk bînin. Daxuyaniya Serokê Fransayê di demekê de tê ku opozisyona Sûriyê û hin dewletên Ewropa û yên Erebî, di nav wan de Amerîka û Siûdiya Erebistanê, hêzên rejêma Esed bi bikaranîna çekên kîmawî li deverên Ghouta Rojhilat a Şama paytexta Sûriyê û parêzgeha Idlibê tomatbar dikin. Ji aliyê xwe ve hikûmeta rejêma Esed ev tawan bi şêwe û naverok red kir û got ku tawanên Amerîkî ji me re derew in û tu rastiya wan tune ye. Ji aliyekî din ve Rûsyayê rexne li dewletên Ewropayê kir ji ber hewldana tawanbarkirina hikûmeta rejêmê bê ku zanyariyan tekez bikin. Florence Parly, Wezîra Bergiriya Fransayê, tekez kir ku tu zanyariyên rasteqîn li ser bikaranîna hikûmeta rejêma Sûriyê ji xaza klorê re di dest Fransayê de tune ye. Di nav bikaranîna çekên kîmawî û piştrastkirin û redkirina van kiryaran, bi hezaran welatiyên sivîl li Sûriyê dibin qurbaniyên vî şerî. Bo bernama Ark, Elî Omer.